ji xudan bixwaze bê ez saxbûnê ji te dixwazim ji birayê xwe re, bavê xwe re, xwişka xwe re, ciya xwe re war ji xudan saxbînê bixwazim bê ez saxbînê jî bi navê Yesû Mesîh ez te dixwazim war bi navê Yesû Mesîh ji xudan bixwaze di wisa neke timî ban Xwedê Xwedê ti bersivê li te venagerîne fewere wê mezinbînê dilê xwe de deyne wer hember Xwedê û ji xudan bixwaze bê ez saxbînê dixwazim bê rêya rast pîşê me bike û dike çi du'a bike bike ji Xwedê bixwaze li mêşkirin li mêkirin ew wesîleke em bi Xwedê re biaxivin ew rêkeke em bi Xwedê re biaxivin ne tiştekî din e ne tiştekî ana teqlîdî ye ya jî dibête herî wisa bike ji bo Xwedê ji te razî bê na li mêşkirin rêkeke em pê bi Xwedê gînin em dengê Xwedê bibîsin ciyana me vê re qenc bibe îro were dilê xwe ji Mesîh re veke lano xudan timî bi Mesîh bi mirov re kar dike were rêkê pê de xudan bi peyva xwe peyva wî jî Mesîh e wek tu zanî mila were derbasî ciyana te bibe û ciyana te ji berê qençtir bike zû spas ji te re û eger tu kitêba İncîlê dixwazî tu kanî رقم دو سر خاص یازه که و از ابتر با آخفم اول داویه جی افتشتال دلیتا دنره چقاسا دلیتا حشکب خدان را یعنی التا دنره از دعاد از شتر از المشکم انو خدان دلیتا وکه و تورد در باس ریاوی به جبوت وگره حمیزا وی زور سپاشتره